Qala qenciya qumaş û serweta bilind a rindiya dilberan bi giştî, nîşandana cewher û bihayê rindiya Sitî û Zînê bi taybetî. Çiqas hene li dinê mîr û hukimdarên navgiran, bi giştî herçî mal û milkên ku Xwedê dane wan, xezîneyên împaratorê Romê seraser heta ku bigihêje ayeniya Îskender. Hemî mirariyên defîneyên xaqan heta bigihêje lala gustîla Silêman. Ew çiqas zêde rûmetbilind û têr buha bin, hemî pêk ve bi qasê beşek jî ji rindiyê nabin. Rindiya li rûyê Sitî û Zînê bû deryayek ji agirê evînê. Ew derya dema li hev diket û pêl dida guzim. Roja ku bi wan pêlan geh bilind dibû, geh nizim, dişewitandin sed ceger, sed dil û giyan. Xelkê çîrok û meselok digotin li ser wan. Ew herdu roj û hîv bûn bibûn beraber, loma mişteriyê wan ev cîhan bû seraser. Nêçîrvanên rindiya wan herdu xezalan, bangkarên dengana wan herdu delalan. Hinek wek bangkaran bûn, hinek jî bûbûn şêr. Ji hewar û qîrîn û nalînan qet nedibûn têr. Bi rojan û bi şevan gelek dinaliyan. Tewr digel wan firîşte jî dikaliyan. Rindiya ku tune be jê re çi sînor û çi duayî. Ji xwe li evîndarên wê rindiyê qet nayê duayî. Lê belê evîndar û heweskar ji hev cuda ne. Hinek fêdexwaz in hinek jî bi xwe fîda ne. Yarxwaz in hinek ji bo xatirê can, hinek jî ji bo yarê fîda dikin can. Hinek evîndar wek Tajdîn gihana yaran dibijêrin, hinek jî wek Memê û Zînê kul û derdan dibijêrin.